جه برنامه کوچکچرا چه خودم و باجم تماشاوان نیجا برنامه که دم پیش بری ونا د برنامه ما ایرو دا اف هفته د کوی هفته بیرانینا سالوگرا کمکوژیا گلی زیلان کمکوژیا کو دست پیکا ترمه 1930 دا دست پیکر لحرما زیلان کو بلکی حرم بخور حرمه کی چوب به تنه چند گند دوی قتلیام را کمکوژی را درواز ببون لی وک کمکوژی کی گو اف نیزی 100 سال سر درواز بو اما هین جی برینوی نکوینا و وی کمکوژی لحمو کردستان دنگ بدا کریارن دولتا داگرکریا دولتا ترک کلوی حرمه پیک آنین حتی ایرو جی هین شاهدین بویر دگلک بلگسلان دا دن پیش بحث دکن کریارن کو جی کریارن داعش جی خرابترن تباشم هجا برنامه ما ایرو لسر سالوگرا کمکوژیا گلیه زیلان دست پی که دا ام وک تلویزیون برنامه همو شهیدن کدوه کمکوژیه دا جیانا خوش دست داین ام بجنا قل بروان طوین وان ببیرتینن بله لبا من میوان ما الاستودیو دکتر سداد اولوگانا کو بخوا دیروگزانا و یک جه لیکولین نویجی اف مجارا لیکولینا گلیه زیلایا کو بخوا بلگسالک جی سر چکریا و گریا گلک شاهدین بویر جیرا هف پیوین چکریا ایروه بحثا و هف پیوینا و لیکولین خوب که ما مستطب خیراتی دست پی که تا بو سال وگرا کمکوژیا گلیه زیلان بلکی تو بخواد تشکی بیجی کرم Yani ısrarla bitişti bebecim. Gel komkujiye da. Vak hamu kurdin deveri malbata meji pir kesan pir kesatına katil kirin. Deyda Ali و ولی هبونه دو حف برا kurapin yani kurmamen kalki min. أو ما تقولن زاري كالكي عرف علي ولي حرت كوريوي وحيانا هاجي دما بس كالكي عرف تبد بيجن كالكي عرف بيزريت شو حرت كوريوي هاتم كشتن بله يعني وشخا بس جديد شيء ده اف تين بيرامن وزاروك تين بيرامن ويكشي د كومكوجيا جديد زيلاندا tabii من نديت يجمع ماستر ديتن كشكك كو خلاص ببو ديم ببو ve jara dugotun naviş delal bu. Navi keçke jara dugotun delal dinik. O katliam ihlas bu, ben cenaze derketi bu, erdişi hayat bir buji din bu yani nav başer diğer ya. Yani az bejim belki resma katliam ev bu. Başı hat kuştun yani şebeki çan hab. İmmev khar çava kuştu bun yani. وقتی پس قطعا گلیز چه دو افتین بیرام یعنی قطعا گلیز ایران اف قتلیام و کروج 13 ترمه 1903 yani böyle 1930 da yani meha Haziran'e ve mehida bir yar dıgrın ko bitişti bakın ejarne ki dur avut be yani ne ki derece yani çen haftaya heviyet sekin ko leşker berhevben o tahakkuma xoya leşkeri çevikin, amurin xubinin u paşi dest pê bikin û belê destpêka tîrmehê da çarê tîrmehê dest pê dikin. Lê herî qetiyam di ew tundî berdam dike yani sêzdê tîrmehê da êdî bi hezara mirov tên kuştin. Du hev kolordu, kolordiya Erzurumê û ya Diyarbekirê dînin. Wek Gedî Zîlan Çiğaiye geline o se çıkan şeydi ben se çıktı bejin iru basa geli dema basa geli tekirin se haf çemen piçuk hana her sen çemen piçuk ten paşe dikişin hev u dibin çeme geliye zilan İja ikira dibejin çıka hamoya aşireke kurda lor çıka dibejin çıka hacı deriyan evci aşirek kurda u çıka dibejin çıka bekra evci aşirek kurda yani her se çık başın tendikişin hev. Dorpeş dikin u başı dest dikin durda nezi 6 haftaya hav gund hana. Doy heremi da u peyderpey bu avayki sistematik wan gundiyan hamu de navalanda berhev dikin u dikujin. Coğrafya çıkasın mazına ya cihe komkuji bekatili. Yani cihe komkuji tane cihe ki ne hatiye bekanin. Yani emböjün geliye zilan heremeke
دوی هرمی ده همه بیشن هر جی هر گندی بنیا گندان دا نوال هنه دوان نوالان دا قطعام چی بونه yani هنجیا mesela çarpıncı günde berhevdikin ciheki dikujun le günden duri hevbin ona da çita dikujun günde neziki hevbin wan gündiya berhevdikin tin mesela beje 5 gün 6 günde tinin berhevdikin ciheki de dikujun مامۆستا پشتی سەرهێڵدانا ئاگیری شەروانên کورد دوێ دەرێدا بجێبن سەدەم هێلێک و کۆمکوژی پێک بێ ترسا دەولەتێژێ چێ بێ ئان نەخ چما تایبەتی گەلیە زیلان yani geliye zilan bargeh biyej bu şervanên agiriye yek ku herî piştgirî dane şervanên agiriye geliye zilan biye yani em bibêjin wir hincaratê şune hatine xwavîtine geliye zilan aşîrên geliye zilan bi wan sab derketine yani ji wan re erzaq lazım biye xwarin lazım biye her timatine geliye zilan hildane birine û paşê leşkertên dema kevin geliye zilan û wek seyar dibêjin yani gerok qereqolên gerok çê dikin ku wisa dikin têkiliya şerwana û gel qut bikin gel qebûl nake gel êrişî wan qereqolên romê dike û serbazên wan dikujin leşkerên din jî dil dikirin ji dema Enqere vî tiştî dibîse pir zoravan diçe yani divê çawa ku eskerên Cumhuriyetê bi vî awayî werin dîlgirtin serbazê me werin kuştin divê em wana wisa ceza bikin ku eva Kurdara bibe mînak carkedin serî hil nedin heya di belgeyên Genelkurmayîtiya Tirkan da ya Enqerê du peyv kartînin bi eslê xwe ji peyvên Osmanî ne divê têdîb û tenkîl yani mavateya wana çi ye bi tundî ku were ceza kirin ew ceza ku ji bo civakên din bibe mînak ku carkedin kes serî raneke têdîb û tenkîl ev e ji bo wî Geliye Zîlanda evî kartînin belê wî şeklî yani dest pê dikin Behsa di qolorduya kir ku her doka êrişkirin serkêşên var qolorduyan ji ber pirsyarên wan naviyê yani serkêşên wan wê demê Salih Omurtak dibêjin Salih Omurtakê tabii enana wek tetkîk û tarama dibêjin Tirkî wek operasyon kirine hin cara rastî şerwanên Kurd hatine hêla Geliye Zîlan şer jî kirine lê alayên ku ji bo qetliyamê ji bo komkujiyê tîrin onlar alayên ew in çawaz bibêjim taybetî ne tenê min ji bo komkujiyê hatina amade kirin heya ew alay 15 sal awil di komkujiya Ermena da jî cih kirtine yani dizanin ku qetliyameke sistematik çawa tê kirin ew tiştî baş dizanin mesela ez şu min gunda dema ez geriya min tenê belgeselna min pirtûk jî nivîsiye ser Geliye Zîlan cihê wan wis asya dîtine cihê wisa asê dîtine ku mirov lê xilas nebe cihê ku qetliyam çêbiye û mirov xistine hindirên newala mesela bêjin eva newal e newal di zikê çiyê de ne mirovek nikare zû zû çiyê ve helpaz bibe hilbikişe wan tam hemberî çiyê ewnana zeft kirine wî şeklî kuştine û kê jî ku çiyê ve reviye xilas nebiye yani mesela berdanê û ew jûr de tutorbûne hatine nevalê hatine yani komkujiya Geliye Zîlan vî şeklî Şahdê bûyerê dema tu gerahê te bi wan rehpeyvên çêkir wan çawa behs dikirin bûyer çawa bi çi rengî dana dest pê kirin yani destpêka wê de hazirî çawa jî hatine kirin mesela di wê demê çend hev serhildêrên yani civak bi xwe nehs haya yani ya pirs merak kim civaka herêmê ew da di nav şerê Gilîlagê yani şerê Agiriyê da serhildêrên jî hêla Geliye Zîlan jî hene mesela yek ji wan Reşoyî Silo ye Şebabê Mislo Bekirê Qulî Xan û Sivê Merû mesela emlana hemû ew in yani emlana hemû serhildêr bûne ku heya Feqî Hüseyin Saniç apê Feqî di pirtûka xwe da pirtûka xwe ya portreler da behsa Usûv dike Usûvê Merû Usûvê Merû bi xwe ji malbata me ye ez hinekî jî bêtir çîroka wî dizanim yani kalê me Usûv divê dema ku şerê Agirî dest pê kir me ji hêla Geliye Zîlan me grûbek çêkiribû bi tevahiya Reşê Silo
رشو جبر کو اقربای ما بو اوجی رشو جی اقربای وصف بو يعني قرابي وصف ليش وصف وك عمر جي وصف çuktur bu tabii من رشو جي خصبو سراكي وان her tam dışında geliyor Zelanda çun da hatın او فقي حسين صانج ava biranina ser usve maro 1905 hina nivisiye 1905 da rasti usv hatiye u nivisiye işte ha bu yek Portugalya portreler da ya Portekizce de evi da derketiye de şanen Enstitü Kurdiya İstanbul'e derketiye pur be vesika ki mühime ve de mi van kabul nekirne yani bejin alik her tüm alikari agri kirne İjar esker damatayın ama dışın 20 geliye zilan berhev dibin düşün peşi leşkeri şardıkın yani eşkeri ku hatına jibo geliye zilan hatına ku tekiliya wan u agri bibirin bu an Kaşkay da tabijin çiyaki geliye zilan le Kaşkay dağı şardıkın u esker tek dibin başı ser karakula çakır bekdibijin gündeki mezine gündü aşira bekra dibijin gündü wana serwan da dikre u vur karakoli turtaradkın yani başı dışın ser karakola goş kopri dibijin bekri kuli xanwan hamoyna aşira hamwan da dışın ser orada dikrin u vur tek dibin yani Dama ku bir şekli şerçede be da lesker vurnaminin Japaşı Kurdin geliye Zilandakın ku biçim bajar erdiş işi bikrin. Ser erdiş işi dikrin. Ser erdiş işi dikrin u şerdikın. Başı teyarenti dama teyare ku şervanı kurdikın şervan başı vetkişin jber ku nikarin teyarana şer bikrin. Bala fren şer bikrin. Ve diğerin teyin damayı teyin urdi katliam bu şekilde dest etke u grubek aliye cihadi nevate u gruba devreşbek dibêjin devreşbek albayı biye gruba wîtê û wir gund berhev dikin îja Şixwe yê herî ku navê wî li pêş yê celat yê qatil yê herî barbar yê qirêj yani devreşbek şad heva ewa dîtibû mesela dema 10 sal awil min ew lêkolîn dikirin kal hebûn wextê zarok bûne devreşbek dîtibû Tu kişti çend şah zaman bu satta heyvevin yani ez bibêjim belki min nêzî set şahî sidetir ama te heyvevin çendar kir hem karış heyvevin kir bu yadî arşîva min baş yani yani projê merak dikim ew bixwe çawa karin behsa ew çawa yani bu ciwana yek Hacı Tahir heye Hacı Tahir hêjî heye moy rojê ez welît bûm min pirsî Hacı Tahir hêjî heye da pir nexweş ketiye lê baş e divê hêjî xeber dibe Hacı Tahir ji gundê bawerim Birhan gundekî niha û gunda tune yani wira wê demê hin gundê Kurdan hatin şewtanê lî carkedirî ava nebûn ji gundê Birhanê biye got ez û çaxî 12 salî bûm got nîv robû ser me da girtin û gotin netirsin werin eskedî heske were xeber bide kincê xwe yên baş yani cilê xwe baş bedew xwe bila jin jî zêrê xwe zînetê xwe hemû têxindestê xwe werin ev me bixwe jî pirtûkê de xwend bû bi xemlê wan dibirin belê bi xemlê wan divê dewrêşbek bila bibîne ka mirovên hinde baş hene ji geliyê Zîlan mirovên hinde yani em bêjin sersî çîwan baş bu şekilde dixapînin û herkes divê bila were heya bila zaroka bêşikê dahî mala we da nemîne wî jî hildin bînin Jar dema bahset kir digiriya digo birakî me hebû navê Hüseyin bû çil rojî bû pêşikê de bû got diyam ew çilda û em çûn û em hildan birin û em birine Sarkoyê ji gundê Şêxa biye û em birin Sarkoyê belkî hebû 20 gund 30 gund li wir berhev kiribû kom her gund kom û wir ji got çadırên leşkerî girê dabûn dewrêşbek diçû dihat û milîsên erdişê devdorawî bûn bak pê xwe ser hev rawîtibû got wextê eşaret bida destê xwe dirêj bikire got bayraqeke sor radikirin û wir ew grûbek hildan dibirin dibirin hêk dur got dengî gula dihat got me digot qey yani dibe şer e yani serhildêra re şer nebî dikujin bir şekli got gund birin paşê bayraqek rabû gundê me çi hildan birin û dema birin got nişkî we gula me ew kirin yani barandın got
مالبات هم همو از شوی زار بوم گو همه پیرکام خوابید بو سرمن مت هم خوابید بو سرمن گو از بینده وسا خلاص بو اجا tabii zav vati basıcı bir digriyat gode ama ben cenazara mleden heri u Ibrahim'in küçük Hüseyin medit çılroji bu go he sağ bu u diyamı bu au ben deste diyamı da bu evji singuledan avitin var Zarok çılroji bu singuledan avitin Zarokin küçük hevun bu tabii menizamı beri go leşkerin Türka peyvan da ev hevun Botin'in nahçeli de gotan. Botin'in nahçeli beni ona hesin bu. Bu buan hesna seri zarok adan mitani mirişka. دايك بس كده بوي كافري يجي صبي حتى حسرية وارد بالبرشام سكني وسري زاروكا جيدكر وتطابت بآبدا يعني افتشتين كود درباري ويكم كوجيدتنا قلت ما مستا وإيرو يعني كريارين داعش جهب ندورن عين الذهنية يعني قال لك نبي علي بو حج علي بو اوي برينا خدا نشانيم خد بيرام ناشا اوي جي برينا خدا نشانيم و حج طاهر مو اوي جي برينا خدا نشانيم حج طاهر مثلا قلاوي تاغي بيوي كتبو بيوش كسلو هيجي دانشان دو قوا برينا ويداميه حج علي جي زاروك بيگو اسكر هات بيشيامن گو هيام توتشي تنبو يعني گو منان هلا بو منان پالا دبر دبر سيدي گو راسي مهات اسكر يعني هيام توتشي تنا زاروكم 8 سالي ما گو انا از دانيم عرضه به پيخو سالي دابون او حسني بوتين دبيجن يا بن بي او نعچه دبوتن بنيب ايون حسن بونه يعني گو لي دابو او بي هي قلب بو دانشانيم دما ما ريبورتاج كر او بي خود دانشانيم يعني امجن وك في برين روحsal برين psikolojik net da برين fizyolojik şey berçavabun yani. Çava mesela avake sistematik bu yani ava vakti vecin komkuji soykırım da vecin yani jenosit bu. Jenosit anda qasta siyasi heye, qasta politik heye, qasta tnebuni heye. Mesela dema vakti ge rovdkhune تيجاها جنوسي تري وقتي مروف كشتنا قلي زيلا باشي تشوا كرنا ارزاق يوان حمو شوت عندنا تير جنم شوت عندنا جه شوت عندنا جبو كو يك قتيام خلاص ده برشي بمينا افتشكرنا بشتيوي كريچ و بيتون آبيتنا خالي آبيتنا هندرين بيرا بير قاپات كرنا سوا كس آبي بانا قا افتشكرنا يادن اوات شيء پر مهمه دیسا جوی دمی و قطیام او کوش زاروکا شکفته دا دویش کفتا گرن و کن کش کفتا وان دود دن اوید بهتر آگریه دکن چمی چی گلدا گیتکن از باسا بگاره اوی بکم حجی کی دن جهو یعنی بهتر جه افکار همون باشه بونا حجی الو ما سرناوی انا حجی نه منابي بيركر وصله اوجي شو رحمه الله سر حوانجي يعني تيوي معناه كوش كاستينا كاستينا هذه قالت تشابي خدينا اري يجي اوجي مراغو ميرزا نبي ميرزا بو 8 سالي بو قدما قديم شي بو اوجي كوندي اويد حسن عبد الله كوندي حسن عبد الله كوندي كمزنا هيلا اوي الى جلية زيلان كندك ولاد باريس ودميج نهاجي يعني بصاون جو گوندی وانا ادا غیبی دبیشن ادا غیبی گو هم کشتن يعني مالبات برا 5000 مرو تین کشتن 5 گوندا بر هفت کن تینور حمود کشن ادا غیبی دبیشن جرا هیچ ور چهره هیچی نابه چه دیتیه هیچ لوی هریما کو قتیام چه بیت چهره هیچی نابه شبر خونا انسان دوردا گوز قتیام خلاص بوم کو باشه زاروک مو 7 سالی بوم يعني از بچم کو گوز به اسکرات شو زاروک يعني و اسکرات شو هیچ دیگریم به اسکرات شو اسکرات شو گنده من سکت نباگون کو هیچ قتیام خلاص بوم میش دا به اسکرات شو کو باشه تحاول اشکرا از فرق کرم گو وگریان هاتن گو هر دیگه کرد بوم گو کرد بوم گو هدورا خونه هرم گو هر خوبه شریعه تا بکشن گو از باشه چون نو مرزه رادا مقبره من گو نو مقبره گون خوبه شرط حتی ایبار چه بو ایبارشون دا گو از شومه گوند گو من هری شیره ما
همون ریتونه ده نیورو بیا حتما سر نیورو پستی بری پس دوشن و وی دمی گندی بر هفت کندبن کوسه شیری ملت همون ده هندره ستیل آدم مابون گویز شما نوا مالی گو شیری ما همون ریت بون پنیر ریت بون نان همون ریت بون بیرتشی خالی کربون یعنی تو بر چی ببینی گویز وی رو نشتم من عرضی بری پنیر بر هفت کر قطعی نان بر هفت کر از بر چی بوم باشه گو من هری جناب کنکوژی زاروک خلاص ببون هنک رویبون دلی هنک کتبون قلن گلی یعنی هم بیشتر قلن چی آوان داره شکفتا ایواری گو زاروک یتیم همو هاتن دفتورا مگرتم گو امپون نهده حف زاروک باشه پیرک خلاص بو هات گو پیریجا جمرا نان چیکر 4-5 روزا باشه راستی سرهلدی راتین سرهلدیر دیگرن یعنی یک و دو سه گو وانم هلدان برن دانی گنده کی پاتنوسی بیجا اوها حیا 4 ساله جی دولتی که بهیسته به یک جی قطعام خلاص بیاد دشنه وجد کشن یعنی دوی به پشت شهاد نهیلن افاتی به واتی گو حیا 4 ساله جی 5 ساله جی ببیستانه او مرو جی قطعام خلاص بیاد چون او دگرتن دارن دکشت جبوی وی یه گلی زدن خلاص بونه جی قطعام روینه چونه عالیه ملاز گری چونه گوندین پاتنوسی چونه گوندین موشی نفع شیره حسنان بله چون جگونده هنگ دوری گلی زن خوبه شرطنه یعنی هن مالبات مثلا گو خاله کی باوی مهبو جگونده پیشنه کومرد بیشن اوجین عمری اینها سر عمری سر سدیه خاله محمد خاله باوی من مثلا اون هاتی بیروی گو زاروک بوم گو قیام گلی زیدان چند هم مالبات خلاص ببون هاتمون گونده ما گو من نکار و گند خودی بکره قاموش شون گند گو نبا قاموش آندا موان روار چکری بون دچنور بدزی ها بدزی گو من دچون نان دوان ورد خودی بکر گو جهنک بریندار بون ایده وی دمی میشن دکتر تونه بون و کی چه بون پیرکین کرد گو به درمان چهره حکیمی بود گو گنده ماجی پیرک هبو گو اویش دچون برینوان درمان دکر حیا گو ماونونا خویی کرد هناك ينوان حياة صارين شيستي حفتين جي قال ببون لي هي برينين جليل سروان بون هناك جو لافان دريوان كاتبون باتا باجير جو ملت دي تصانبو يعني اردشي همساز بيجمع سترانه جهدار بكن سترانه مع حاضر كريا سترانه سر كومكوجا قال يزيلان قالك دنگ بيجن اللي مش ده وزان عارف جهدار بكن طبعا شمان هيجا سترانه سر في كومكوجيا ويغنوسيتي نها ام بهودرا ام جهدار تمرال من عطا بايس بايس يايم دمني بالا خدمي بوك كسر بخينيش كنت كني سلاد دكتي دخيرين دمني بري خدا بو بيشي دقو خنجين صانب تبو تقومي تجيبيان دقو براواتي سلم بران سري قريتي يا قرقر داي ای برات بالا خبدی خبنی پیشی خیزی باکرنه خبنی دبو که سر بخیلی زاوی دخن زارو که در گوشای امری کافر درویش بگی دای بسنگی ابخین اصالت خبنی دای آخر برا فرمانه که کو فرمانه و فرمانه فرمانا دوست گندی گلی زیلانه و خمی ساوی را گر بردانه
لحيفا من عين كستنا قيدة واكرة مكسر بخيل زاوية خنزارو كدر وشاي ورا حيفا مثل حيفا كافر درويش بقي أظنا شريف والله عربي جنام لداي وسيب دياري قندي قن يسياد كتم وارو بخيرين دمدي برنجي ودين كجي طابري ذكري وارو دخيرين دمدي في صالمي درك نسكنه صواكي دذبحنا بوك كسر دخيلي شدرتنا دمدي صوام تركين صابو بكر ماجد سرنا دنقنا نقو خالو وزيكت ما بغتي تخدي بخبر اميني نجي فرح خدي داسي ذنب جمالا مبريني ورا خالو ممكو جبرا مراني بشايم دانا من خالو آخ دبرا فرمانه که کو فرمانه بابا فرمانه فرمانه دوست گنده گلی زیلانه واخه بیساوی را کربردانه لحيفا من عين كشتنا قيدة باكرة بوكي سر خيل زاوية لخنزارو كدر قشاي ورا حيفا مثل حيفا كافر درويش بقي أظنا شريف والله عربي جنام لداي سرد لمكل بند لم برينيم نوزي بدياري قندي قال يسياد كتم وارو بخيرينيم نسيب الله خدمي بيرك اقل عردي دحمي زاوي دازارو كيك ششميني نمدي زاروك ندستي خلبي سيرادي ياخد قرينا شرتنيني نوزي جوان دور كتب الله خدمي كنتك خورتك لعردي نمدي كنتك دقري خود سداستير كادباريني لمن دقو كرون ظانب شحالي ويم دقو خالو مركب سيسقو بريدار حالي متن يا خالو آخ دبرا فرمانه که گو فرمانه بابا فرمانه فرمانه دوست گنده گل یزیلانه واقع بیساوی را گربردانه لحيفا من عين كشتنا قيدة باكرة بوكي سر خيل زاوية خنزارو كششمي ورا حيفا مثل حيفا كافر درويش بقي أظنا شريف والله عربي جنام تماشاوان هیجا مبحث و درا ستران گوهدار کر ماموستا ام وگرن استودیو درویش بگی هنکت کار به بحثا درویش بگ بکی یعنی دناوی کمکوجیه دا ناوی یه هری نگاتیف و باربار و قاتل و دجمنه مروایی درویش بگم تنکی او کیا بلکی تلکولین سر کربه يعني أوي خويا هو الجهريما جومري دبيجن يعني علي تراكيا تركي
جوره جی ایتا ترکی بیه دما ایتا ترکی پاشی در باس نو کمالیستان دبه دبه کادروکی کمالیست yani dema komkujiya geliye Zilanda o şerê agiriye de ew Erzincanê biye. Erzincanê biye û Erzincanê jî navê wî rastî zaten Ahmed Derwiş e. Tê herêmê grûbekî ratê û ew grûba wî ji hemû profesyonel in. Çima taybetî ew wê cihî denês dibêje ez ê herim wê derê çima hilbijêrê wê demê çend hev mirov di komkujiyan da di şerên li hemberî Kurdan da profesyonel bûne. Ev mirov jî ji wan yek e. Mesela yên ku qetliyama geliyê Zîlan dikin 15 sal awil aynı kadro tê digotin teşkilata mahsusa yani örgüta devletiye istihbaratî bû wê demê ya Osmaniya navê digotin teşkilata mahsusa û mîna Mîtayîro vana dizanibûn ku çawa qetliyam tê kirin. Yani em bêjin belkî wê demê nazîsta yani Alman dahi nizam û qetliyama sistematik çêlê wan dizanibûn. Ji ber ku wana demek ki Ermenî qetil kiribûn zanibûn civakek çawa tê tune kirin. Wana tişa baş dizanibûn. Ew mirovan jî ji wan kadroya yek bûn. Ew wî dişînin û hêstên mirovatî bu wan re tune bû. Grûpa ku tê grûpa ku leşkerên wî bin jî yani leşkerên wî bûn ew hêstên mirovatî bu wan re tune bûne yani. Ji dematên evlana dikujin û wek jî dibêje leşkera divê we çi kuşt we ser wan malê wan we çi ji were. Dema ku mesela bu kuştana tiliyê wan jê dikirin gustil derdixistin. Zêrên istî wan der. Diranê mirovan diranên zêr ku kaş dikirin derdixistin yani. Bak taran cidî. û destan ser pezên wan. Leşkerekî wê demê ku wira xelkê Konyayê Tirkiyeyê Konyayê ku wir eskerî kiribû bûra ji reportaj kiribû digo me wisa goştê pez xwaribû êdî em jê kerixî bûn. Ji ber ku gelî Zîlan ji reperê digotin geliyên zêra pir dewlemend biye. Her malbat pezî wî hebiye, dewarî wî hebiye û zozan e zaten cî zozan e yani. Wek ew pir biye yani em bêjin nav hebûnê de bûne yani. Îjar pezê wan hemû dimînin, erzaqê wan dimînin, pez tînin, bi hezaran pez tînin erdişê difroşin. Bi hezaran. İşte wê yek jî bi grûpa dewleşvegêra grûpek jî çêde milîs dibêjin. Milîsin yani. Alîgirên dewletê. Bêtir jî Türkmenên erdişê. Yani xura dibêjin yerlî. Evna hemû dibin milîs. Emlana aşîran baş nas dikin. Yê ku dibin milîs. Zanin kê ye, çi qas pezê wî malî wî heye, ramanê wî ser Kurdiyetê çi ye nas dikin. Ew hemû didin nîşanê dewleşvekê dibê filan kişi, filan şaxs. Bê wan şaxs. Wî şeklî hemûkan dikujin. Di wan malbatê milîsa malbatek derkeve pêş dibêjin mala Cewo. Mala Cewo, İdrisê Cewo, Süleymanê Cewo, Dubiran e. Başnavê wan jî Erdînç. Heya van salên dawî jî her tim belediye Erdişê dest wan dabû. Her tim dest wan dabû. Malbateke yani Erdişê pir qewî bûn yani. Ji çawa wana gundê Kurdan ser xwe tapî kiribûn. Eraziyê wan. Ana nava Erdişê dertê kîjan erazî dertê xezîne hemû yê wan e. Bi çavî ser xwe tapî kirine. Hê dema Erdişê da filah Ermenî hebûne, Ermeniya dikujin. Wê demê dana ser malên Ermeniya hemû erazî Ermeniya dana ser xwe. Başê Kurtên kuştin malê wan didin ser xwe. Belê em bêjin İdrisê Cewo digotin İdrisê Cewo Erdişê biye. İdrisê Cewo nikar çi gundekî gelî Zîlan hukm bikira. Ji ber ku wir eşîrê Kurd hebûn. Ev malbata qurûcî wê demê. Belê. Ev malbata ku hevkarê vê komkujiya qurûcî Daeş. Belê. Cehşê dewletê îro çawana îro têkiliya wan bi tevgera azadiya re îro zarokên wan yani. Tune. Zaten xwekî dî Kurd qebûl nakin. Evna jî berê wek malbatekî Kurd bê îro lê wek Kurd hesab nakin vê em Türkin yani. Bawakim civaka herêmê ji wan qebûl nake. Na yani qebûl nake wan zaten neman jî. Erdişê da neman. Yani koç kirin. Hinekî wan bûn senator û hinekî wan bi malbata Cîndorok Razewicî, hinekî wan bi malbata Ahmet Necdet Sezer. Jinawî. Semra Sezer ji wî malbatê bû.
او دم که جمهور باشخانه بله شوی مالباتی یعنی او مالبات کتنا فرگالا ترکیه وندا بو جا چاو بنا اراضی وان اردشی پر مالی وان اردشی پر مثلا سرریو اردشی و الجوازی دیشته که مزن ارده کرده چی رو سروان تاپی کرنه ارده وانه yani konkujiya geliye zilan sosyolojiya geliye zilan jî ku hert Kurdî wî pir feqîr xizan kir yên ku berê tu tiş destê wan da tunebûn ji hedef wan guhertina demografî demografî guherî ew jî îro pir serketî min aliyê ekonomîk û aliyên ew ê ve mesela Şerîfê Telal dibêjin Şerîfê Telal di belediya Erdîşê de wê demê telal bûye telal û de defê dixistin em bêjin İlanên belediyê didan guhdar kirin millet wana digotin telaltî Şerîf telal bûye Şerîf piştî wî dibe axayê sê gunda ji ber ku Şerîf jî dibe milîs wê demê dibe axayê sê gunda wekî din heye mesela vî şeklî mirov pirin ama nav tenek bahsa kesên hevkarên dewletê kir bije yên baş gul civakê xwe derkevin pêşengiyekin qehremaniyêkin şer dikin ciwana xelas dikin mesela te xwe jî gava de bahs kir reşwê silo şebabê misto hesê keko Bekirê Gulî Xan Keremê Elî Usvê Maro hinek dikare behsa van jî bike yani mesela Kulamser ew heye Kulamser Keremê Elî heye mesela Keremê Elî bi xwe ne serhilder bûye Keremê Elî dema şer da dema qetiyama gelî hê pêşiya qetiyama gelî Zîlan Keremê Elî girtî bûye di hepsê da girtî bûye lê ji malbateke welatparêz hatiye malbata wî tevê serhildanê bûye ew bûye ew mirovî di hepsê da derdixin di cezayê wî jî cezayekî din e di hepsê derdixin dibin dikujin girtiyê xwe dewlet girtiyê xwe dibe dikuje dibin aşê keşîş dibêjin aşê keşîş ciyekî qetiyam herî zêde li wir çêbiye mesela dibin wir gulebaran dikin dikujin Keremê Elî jiyana wî Keremê Elî çîroka Keremê Elî trajediyeke pir mezin e bêsûj yani bêjin heya tu tiştî tunebî hepsê da bûye tenê mala cewo didin nîşan Keremê Elî û dibin dikujin lê mesela bêjin reşê silo reşo hê dema Şêxsayî da hê zû da qaçaq bûye firar bûye yani dewlet bê geriye tişe tevê serhildêra dibe reşo şer dike û reşo heya da wî jî şer dike yê herî geliyê Zîlan û şerê agirî da têk diçe reşo 1932 diya hetanê 1932 desthlînê laplînê berxwe dêr heya 1932 berxwe dide ji reşo tenê nîne hevjîna wî Zeyno heye ew Zeyno tev diçin şer dikin herîma me watê dibêjin reşo û Zeyno hevjîna wî ye ev nana hetanê zivistanê 1932 şer dikin Mamosta eger em îro şengal û geliyê Zîlan bin berhev dema Daeş ser şengalê digirt şengalî bê çek bûn çekî wan tune bûn eger çek hebûna şengalî bi mêraniya xwe bi nav dengin heftê du cara ferman li ser şengalê wan tafrandiye û malbatên wan malbatên mêr nav dengê wan mêrantiya civaka Êzî jî de pir bilind e û mêrxasin qehremanin yek gunhê wan ji xwe nebe çek tune bûn Daeş hat bê hazirî bûn nikarîbûn xwe biparêzin tevgera azadiyê li wê de hazir bû civak paras xelas kir ji qetiyamê ama ya geliyê Zîlan tu şengal û geliyê Zîlan de berhev çekê wan tune bû got derkevin û li hember yanî pêşeng hebûn çend grup ê şervanan hebûn ama civak çima dest navê çeka çima xwe neparastin ya yani ez karim ha bibêjim niha geliyê Zîlan û şengal pir dişibin hev alî dirokî ve jî dişibin hev çawa mesela dişibin hev ji bo ola êzdiyatiyê jî geliyê Zîlan ciyekî muqeddes e hema sara birast bibêjim ew eşîrên geliyê Zîlan sedîn ew hêdî wan hema hê ku nebûne Müslûman koka wana hemû jî êzdiyatê tê mesela ez bêjim hema îro ser bekiran nîvê bekiran îro şengalê e ew bekiranê geliyê Zîlan û şengalê هەبوو دفت ئەو بن یەک عشیرن ماڵە ئوسفێ دۆخۆ بەلی بەلی ماڵە ئوسفێ دۆ مالێکە شنگاڵی مالێکە عەگیدە عینی işte tutun her mesela
İsa Nuri Paşa jî bahsediyor ki agidiya Bekirên Serhadê jî mesela Erdişê jî dema serilan İsa Nuri Paşa divê Bekiran bi devran bi bêran êrişî bargeha leşkerî kirin yani. Tenê wana eşîrên din hemû jî mesela. Yani ev qehremantiya Şengalê û Gelî Zîlan hema bêje wek hebe yani. Ewa rast e. Ya duya wiha niha xelqê Gelî xapandin. Çawa zanî berê Kurda dema ku şer bikira dem bêjin zarok û jin dihîştin dişin çiya şer dikirin leşkerî ra. Yani bu xiret ew tê werî çima heyfa mêra werî jin û zaroka rakî. Kurda mesela tişekîha nekirine. Herkes wek xwe camêr dizanibûn. Îcar wê demê mêr bêtir zaten şerwan bûne. Yek û qetlama Gelî Zîlan da hatine kuştin bêtir gal jin û zarin. Ev gundan da mane. Uyan jî nikarbin xura gerandine mesela hineka malbatê xura gerand ama noktayekî şunda mesela bibêjin zarok nikariye wek baz bide zozana hiç tane çûne dîsa şer bikin. Heya vegerine leşker hatine zozana û zarok û jin kuştine. Eskerî wana bi xwe dibêjin bîranên eskerên Tirkiyeyê wê demê hene. Divê me ser zozana digir tenê zar bû jin bûn divê me ew kuştin yani. Mêra zaten şer dikir yani hem berî wan. Hin jinan jî şer dikir. Şoreşa rojava tu dibînî yani jin mêra bêtirin yê Şengalê li Geliya Zîlan da jin hene mesela jina şerkirine ama ez bêjim mesela kulama wê de heye kêleka Ferzende Besra heye kêleka Reşo Asya heye Zeyno heye Asya heye heya ku ji bo Kurda zef heqaret bikin di rojnameya Cumhuriyetê ya wê salê 1930 da behsa ew ê tê kirin. Ev yekî Tirkiye esas ew pembe koçkî tu bêjî jixwe cihêwê hingî ne cihêwê rojnamê pembe koçkî te çil Stenbolê. Zihniyet fikra İtaqî Terakî wan de dê Cumhuriyet qasdîsî divê qasda yani rojname Cumhuriyetê divê jinên Kurda wisa wehşî ne eskerê me dema digirin eskerê me pirtî pirtî dikin. Ji ber ku Türk divê medenî ne jinê me medenî ne divê wiha ne lê jinê wan şerwanin divê. Mesela divê jî îtiraf dikin yani. Ev lehengî ha divê şêrşêre ha jina mêre yani ev Kurda be ez bûyî dibêjim yani. Gelî Zîlan da jina jî şer kiriye lê İşxwastiran bi xwe jî jinekî çêkiriye. Jinekî got ji komkujiyê rizgar bûyî xelas bûyî. Belê. Niha jina Kurd di serhildanê Kurdan da jina Kurd rola wî pir mezin e û rolekî wê dinê wiha jî heye. Mesela Hasan Hişyar Serdî divê dema serhildana Şeyh Saîd têk çû divê em sirgûn dikirin. Em dişanda nêdê divê em rêda rastî komek mişext yani sirgûn hatin hemû jin û zar bûn. Ku jinek du zarok hebûn milêvî got min got ka xwişkê yekî ji bide min ku hêrsa xwemanî got here. Got çima goya hûn çakî Kurdin. Yani eskerên Tirkan me sirgûn dikin yani. Hûn çakî Kurdin yani. Qebûl nake yani ya. Hûn çakî Kurdin divê. Wara şêrmîne destê we kelepçe ye. Mamostê xwe dî derketina nivîskar Yaşar Kemal rahmetî. Li Geliya Zîlan çawa bû qet yani min Yaşar Kemal 2010 da min dît servê ku ew Pirtûkamê Gelîya Zîlan mesela dema Pirtûkê nêrî got min got tu reşo dizanî tu reşê silû dizanî min got ez dizanim ji ku ye kê ye min got ez hemû dizanim xweş yani baş dizanim bi min ew dikir ez diceribadim gero ê jî dizanim yan nizanim bêje ewa pêşiya Gelîya Zîlan wir derketibûn Yaşar Kemal şerê Ulîsta malbata wî ji gundê Arnêsa dibêjin herêma Gelîya Zîlan nêzî Gelîya Zîlan gundê Erdîşê ye ji wî gundî ye ji eşîra Lîw ye Lîw jî digîjin mala Simko Şikakî nêzî wanin yani lê Gelîya Zîlan baş bîstibû Gelîya Zîlan em bêjin yek ku revîbûn çûn Çukurovayê ji wan bîstibûn ji malbata xwe ye gund bîstibû û zaten bi xwe jî xwende bû gerok bû digeriya baş dizanibû besa çiyayê Esrûk dikir. Çiyayê Esrûk çiyayê gundê wan e çiyekî sor e ama fêza gundê wan dana her tim besa çiyayê Esrûk dike ku Pirtûkê xwe de jî pir besa çiyayê Esrûk dike ku reşo jî wir tê reşê silû jî wir tê girtin nêzî çiyayê Esrûk tê girtin piştî wir devlet taş dibêjin miharê ye şikefte reşo li wir digirin îjar reşo dema digirin reşo û Zeynû
سریوان جید کن aynı zihniyet Daesh serivan jed kin û serivan gund gerîne ji ber ku pê îrada gel were şikêlandin hejmara windayan vê fermanê de çi qas tê pêş yani ji 15 heta 20,000 tê gotin ew rast ew hejmar yani ji 15,000 kêm nîne zêde ye 15,000 kêm nîne hema tu bê wî çawî şêst gundî mirov hatine kuştin şêst gund tamam ji wî şêst gundî sêsud hevîv yani bê ji her gundî de sêsud mirov hebe dike 18,000 18,000 îca bilî wî hepsa da jî tên kuştin mesela yek ku hin cara dil dikirtin zarok û jin dil dikirtin danîn bajêr danîn Erdîşê danîn Erdîşê da camiya Erdîşê jî wek heps bikar danîn Kurd hemû davîtin camiyê di bo êvar derdixistin dibirin dişê bajêr derveyê bajêr du noxte hebûn yek serê rêya Wanê bû digotin aşê Dawûda yek jî serê rêya Elcewazê Bitlisê bû digotin aşê Keşîş her ciya jî newal bûn yani her ciya da jî mirov dikuştin û davîtin ser hev heya mela ew hebû mela Ahmed hebû mela Ahmed got dema ez zar bûm ez bakaracî bûm yani bakara yek ku erzaq dibirdin danî got min eskera ra erzaq dibir got ez çûme aşê Keşîş got wisa miriya wî dibûn ser hev wek bi miriya kulê çêkiribû eskera tabi nizam ez ser ew bibêjim yani yayînê da bibêjim çawana got esker diketin nava wan cinaza geçkin Kurdên mirî derdixistin û tecavüz dikir tecavüzî miriya dikir yani evî gotina wî ye û ji min re gotiye û dengê wî jî bal me heye dengê me re Mihemed jî bal me heye dêja mirovekî dîoldar bû jî yani ez bibêjim derew jî nedikir yani ku min berçavê xwedî digot tecavüzî cinazeyên keçikan dikirin Erdîşê yani heqeten gelî zîlan komkujiyeke wisa çê dibe şikestineke wisa çê dibe ku Erdîş gelî carkedin serî raneke tirseke pir mezin hebû mesela em zarok bûn dema hêdî seya serê Me TV'yê heya gel bi bêhtir ya wî çê dibû ji rêxistinê çê dibû ji kalên wî demê hêjî tirsiyan digone civana digo ya hûn dewletê naz nakin ku dewleta Tirk bi ereba ga kevrîşkê digire de ereba ga pir hêdî diçe kevrîş jî pir bi lez e yani digo hûn dewletê naz nakin dewletê serî mehemka jê bike dîsa ciwan tabi neditirsiyan yani ew kal ewnê ku dema gelî zîlan da zarok bûn hêjî ji dewletê ditirsiyan yani tişek ecayîb qetiyam çêkiribû xilas kiribû tune kiribû xîzang bû mesela bêjin malbatan bixwe malbata me di gelî zîlan da serokê eşîra Bekiran bûne Merûf Ağa dibêjin Merûf Ağa serokê eşîra Bekiran biye wê demê gundê wî hebûne bi biran pezê wî hebûne bi hezaran pezê wî hebûne ku mirovî wî herî başî ew bû Tajdîn bû Tajdîn jî Kurdekî Êzidî bû jar gotina wî Tajdîn ez behsê bikim Merûf Ağa dema pêşiya Ûris şer dike şehîd dikeve got Ûris wextê hat ku cinazê wî xirab kir got Tajdîn xwavîte ser got eva kirêvê mero ye divê wan xirab nekin û paşê Tajdîn tîne qutiya wî ye cixarê qelûna wî û tizbiya wî ye kehrûbar tîne dide malbatê dêwayî kirêvê mero ye mirovekî wiha îja kurê wî Usif paşê dibe serhildir gelî zîlan da ê paşê ew nara hemû wisa feqîr dibin wana hemû hildidin malbatê yê dikujin du sê sal şûn de kê jî digirin dişînin Aydînê ji basî min lebin erê dişînin Aydînê gundekî devê Behrê ev Usivê ku Usivê mero digotin serhildêr bû bi hezaran pezê wî dewarê wî hebû bi hezaran pizmamê wî hebûn di gundekî Aydînê da ku çawî gelî zîlan da jî evî da şer da li hemerê eskera şer dike gule li pêwî ketibû got dikuliya got gonê Usivê topal tu tiştekî wî nema bû tu tiş nema bû 1900
شسی دا دما ودگره اردیش کس وی نازن که قال بیاید یعنی قال پر قال بو گویجار دچو گو از اصول معلومه گو ملت بید کنیا و چه اصول یعنی بشکلی یعنی وی دمی کرد سردست بون شیوات تنی مینا که سر مالبات خود بشم یعنی مالبات دن همو عشرين دنوها يعني ابنانا وسا خيزان بون حيا روجي يعني هزان هات كيناشتن يعني يمكن ويدا مي بو المليس يمكن اف خلقت يوم كرن او جد دولتي او نانا او كرن يعني خلات كرن اراجي كردان دانوان مالي كردان دانوان قالك سپاسیتت که ماموسا تو سر جواهاتی زور سپاس ام گهشتن داویا برنامه ها بله تماشاوان هیجا ام لویدری گهشتن داویا برنامه ها جارک دن ام کنکوژا گلیس زیلان ببیرتینن بجنا خال برهمون دایت داوینن حتی برنامه اکیدن بمینن دام خیر و خوشید و بخاطره